Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberê we ne. Temaşevanên me vê derê jî em balê dikişînin li ser pirsgirêk an jî diyardeyeke pir mezin ku di nava herêmê de belav e ew jî xirabûyîna topên gazê, qenîneyên gazê ku gelek xelk gazinan ji ber wê pirsgirêkê dikin, metirsiya ser jiyana xelkê çêdikin. Herî dawî ji beriya demekê bû ku Topek gazê di xwaringehekê li bajarê Qamişloyê de teqiya û 15 kes birîndar bûn. Temaşevanên me mêda kevin nava xelkên bajarê Qamişlo pirsyar bikin xelkên Qamişlo çawa li xeteriya vê dinerin û xeteriyekê çawa li ser jiyana wan çêdike. Hêviya me bin. Merhaba Şeref. Serçavim, serserim. Çawa tu başî? Wala elhamdulillah. Baş hûn çawa ne? Spas dikim. Ka dest bikim te nas bikin? Navê min Umer ji bajarê Qamişlo me. Xwediyê betama Ehlata lê me. Û em hat û jî hatin em û dîtina we jî baş bin û hatin li cem me. Dîtina we gelekî ji me re baş e. Baş e. Di nava vê bernameya xwe de em balê dikişînin li ser topên gazê yê ku tên ji mala re, ji xwaringeha re, ji met'ama re. Beriya demekê bû topek gazê di xwaringehekê de teqiya bû. Di encamê de birîndarî çêbûbûn. Baş em hatin cem we xwaringehê met'amê. Em dixwazin ji me re behsa piçekî topên gazê yê ku hûn tînin. Baş e tehrîb tê çênabin, gaz ji ber wan topan nayên. Em dixwazin ji ber piçekî behsa wan bikin. Wê ser çavên. Wallah berê wallahî gelkî carna jî tîn cem me. Yanî qeynê gazê tîn ji me re giş tehrîb di wadeyê. Yanî semamê wan xerab bene û kevin jî çêbûne. Yanî ev zûvî jî ev ev mesele zûvî cem me heye yanî ne ji ana dijî. Yanî mala di çewtin, mal çewtin, metame çewtin. Yanî tehdel sivîla tê. Tehdel sivîla tê. Yanî feqîr û amil e. Ji xwe bişuxile teyî agir pê ket. Ne baş e yanî. Em ji daxwaza me ji ji memela gazê re yî. Ino ev serkê han giş werin xeyrandin. Ino gelkî çêbûne yanî ev ji eyamê zû ve ne. Zû ve ne. Lazim e ev qeyne werin xeyrandin. Yanî ji bo çi ji bo tehdel alemê jî ne yê û tehdel xwediyê metamê jî ne yê. Metamê jî gelek alem tê de ne. Yanî rojê cem me li vê de disekinin rojê 1000 heb cem me disekinin. Yanî îro ew tehdel ew qeyne wer fecane wê 1000 insan wer bikuştin ji vê qeynê. Û tehrîb gelek tê de heye. Amintiya wan tune yanî ana kêva min ji xwe min di metamê de ne metirsî heye. A wallah amintiya wan tune yanî gaz e. Eya lehze eya lehze te her pênc qeyne jî agir bi wan ketine. Yanî şeş heft qeyne cem me siwarkirî ne. Şewaya, ferûcayê, metameyê, felafilê hemû tişt şixulê me bi gazê ye yanî şixulê me bi gazê ye. Ev gaza han ku aman tê çi nebe wê wê tehdel gelkî li me were. Yanî ana îro amil were bişixuline amil were bişixuline tirse. Dilî se destê se dilî de ye. Kayê bigê malê nagê malê. Wilo ne wilo û gaz xeter e yanî xaseten bajarê me sûkê de ye, şixulê me sûkê de ye, alem dirin û tên û zibûn jî dirin û tên yanî. Û daxwaza me ji xwediyê ev bamela gazê re va qeyna kişa werin xeyrandin yanî. Qeyna ne xeyrandin xeyo saman bixeyrînin. Ma ne wilo saman bixeyrîn baş e. Baş e. Ew teqîna berî fetrakê çêbû metirsî cem we çênekir? Xwedê cem e cibarî metirsî çêbi cibarî an em got yanî ji roja roja xwe dijî em met'ama me em hayê me ji gazê heye. Yani em fehs dikin, em hayê me jî heye. Wexta ku em tişkî deyîn ber heta agir jî çênam nêzîkiyê bibe. Hinek hene jê ava germ pê dadikînin, sixanê deynin ber. Çênabe. Çênabe agir nêzîkî qeynê bibe. Lazim e li halê xwe be, hêdî hayê te jê hebe, te hêdî dî veke. Ê yanî tu jî hay ji qeynê hebe yanî. Baş e. Hûn ji memelê re nabêjin, hûn ji kargeha gazê re nabêjin wala hal û mesele wilo yî. Bersiva wan ji war çi ye? Berê welleh yanî em ji war dibêjin. Dibê axî bi Xwedê em jî ji war dibêjin. Yanî ê mehrûqata tê cem me, lijna wê jî tê cem me, em dirin cem wan a. Dibê axî bi Xwedê em jî dibêjin memelê bes memel naxeyrîne. Yanî memel suncê memelê ye ne suncê wela Xwedê metamê ye. Feqîrê Xwedê metamê ye ji ku zanin qey ne xerab e wela ne xerab e. Ew siwar dike ji xwe re diçe xwe li pê. Baş e. Yanî ev topên gazê bûn wek bombeyek mewqût di mala de. Baş banga we niha ji rêveberiyê çi got çareseriyekê bibîne ji vê metirsiyê re? Banga me ji rêveberiyê jî, banga me ji xwe ji mesûlê gazê re û va qeyna ku werin xeyrandin yanî biguherînin. Bera xeyo sibamê wa bixeyrînin, xeyo xem nake, heqê wê jî bistînin. Ji bo em jî amaneta me bijî û wê jî tehdel we neyê. Gelek spas dikim. Ser çavê min, ser serê min, tu bi xêr hatî. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa başî? Sağ ol, spas. Dest bikin te nas bikin. Navê min Hesen e. Ji bajarê Qamişloyê. Ji bajarê Qamişlo me belê. Baş. Di nava bernameyê xwe de em balê dikişînin li ser topên gazê, qenînên gazê yê ku niha li malan in, li xwaringehan in. Beriya demekê bû we wekî Qamişlo jî we dît çawa qenînek gazê bi xwaringehekê diteqiya di encamê de 10-15 kes hem kargehên xwarinê bûn hem jî yê derdorê bûn ku hatibûn xwarinê bikerin birîndar bûne. Baş e hûn wek welatî dema ku hûn topên gazê qenînên gazê hûn dikirin hûn tînin malê siwar dikin çi zirarê digihîn we? Gelo reşe çêdibe ew gaz ji ber topê dire hûn çi bi çavî li vê qenînê dinerin di malê de? Bi rastî qenînê gazê gelekî kevn bûne. Yanî xetera wa gelekî heye. Meselen yê kevn in, hinek jê ji ber ew miftê wa tên, hinek jê em dibine malê bi kon meselen dagirtî em dibine malê em divekin wa ji binê wê derkevê. Yanî bi rastî xetereke wa ya mezin heye. Ev qinîn em hêvî dikin şirketa heke Satko be ka ya ku berpirsiyarê va qinîna wa bigeyrên. Me bihîst yanî par wilo digo wela memelek vebûye li Mebedê li Girkêlegê vebûye. Digo yanî fetrekî wê ev qinînê kevin hemû herin û gelek cara pirsgirêk çêdibê di neqeba mutemed de û neqeba ehliya de. Wê bê malê wê vekê wa ji ber tê. Tê divegerênê ew mutemed dibêjê na wela ez navegerim wa nîvî çûye wa bi min re çêbûye carekî û du cara min çûye vegerandiye taliyê dîsa min ez rabûma ez ya çûyî xilas bû min nedaniye min danî ser gazê heriband min rabû lê vegerand Carekî bediland ya dî jî wilo xirabûyî bû. Bi rastî miftê va qinîna ew jî eyn weke weke mayînekî ye, weke qumbileke mewqût e di mala de, di metama de. Va me dît ev metama ha yanî çi çi gunhê wa heye. Heke yê ku tê de kar dikin, heke yê ku çûne ji xwe re xwarinê bênin, bi rastî xetera wa gelekî heye. Lazim e ev qinîne zû werine xeyrandin. Werine bedilandin hinekî nû ala esas muamele vebûye li Girkêlegê ji bo qane ev qinîne hemû werine guhardin. Ew serê wane hemû kevn in, qinîne bi xwe kevn in, zincar girtîne, binê wa çûyîne, serê wa çûyîne. Ev na lazim e ê go berpirsiyar ê go li ser sekinê va qinîne werê xeyrandin bi rastî xetereke wa ya mezin heye li ser milet. Baş e. Ew teqîna berî çend roja li xwaringehê çêbû çi metirsî li cem we çêkir? Ê wellahî metirsîke gelekî mezin çêkir. Yanî ê seyara ew niha ew rê wilo ew niha meselen me wilo bihîst ino wellahî heta ku îtfaî jî gihayê de ew eçqa tirimbêla wana yanî lazim e weke kargehê mesela metama ê yê ku gelekî wana îstîmal dike lazim e ew alavê ku karibin zû Pê bitefênin ew jî hebin ji metama re ji ber yanî eçqeye bajar re heta ku îtfaî bigihê û eçqa tirimbêla gelek çêbûye lazim e yanî îtfaî li cem we hebin yê ku meselen destpêkê karibin heta ku îtfaî bigihê wa bi rastî me bihîst ku in wellahî exirî heta ku hat ew agirê ku tefandin. Baş e. Di nerîna te de siwarkirina qedînê jî di cihên nêzî gazê de ne şaş e. Meselen qenîne cihekî ewle de be, cihekî amin de be, dûrî gazê be. Yanî wê di metbexê de bê. Meselen yê malî ya. Wê di kûdê de bê wê di metbexê de bê. Wê di bin gazê de bin. Adê bi tebîet hal gazê me hatine semandin, hatine çêkirin di bin gazê de ye. Bes Tiştê ku ji milet tê xwestin yanî ew guhdar bin. Meselen hinek jê pê agir diceribînin, hinek jê lazim e xweşik lûfikekî sabûn xweşik jê biekidê carekî didoa bêhna xazê min kir meselen kehrebê pê nexê tişta pê nexê heta ku biekidê ev xaza hat heribînê. Ew jî tiştî muhim e yanî ev milet jî lazim e şiyar bê. Mesela min bêhna xazê di xanî de kir, di metbexê de kir. Lazim e ez wa kehrebê zû pê nexim. Ez mezênim çeqmeqa dera vir de wê de lazim e haş xwe hebê. Bes ya muhim yê berpirsiyarê ser va qinîne ev qinînê kevin werine xeyrandin xasen serê wana hemû ê kevin in. Belê. Gelek spas dikim ji bo te. Spas xweş bê. Çava. Merhaba ji te re. Ser serê be. Çawa yî baş e? Welat sax elhamdulillah. Dest pêke em te nas bikin. Riyad li Qamişlo ser Bastê ne. Baş ser çava. Baş e. Em ê wê pirsê ji te bikin. Dema ku tu qenîna gaz tînî malê. Wekî malbat hûn çawa li wê qenînê dinerin? Daliyê dema cana gaz jê diheribîne, canakê tesrîb çêdibe. Hûn rewşa wan qenîna çawa dibînin? Xwedê qenîne giş kem bûne. A esasî kem bûne. Em deh cara heya ku em tiştînin. Ew nayê şidandin û caran beyez bi zorê em yekê dirin ser cehdê tînin bir xwe wêne em lê dirikibîn heya ku dizebitin. Ew xeterîkê çênake, metirsîkê çênake. Xwedê em dizebitîn em a kefê lê dikir û avê lê dikir ji bo ku mezin ber derbas bi em vekin. Ê baş e ew yek xeterê ser jiyana we çênake? Ser heyata we? Heya ne kidin em qerînê siwar nakin. Ev xwe xeter e divê mero hay meroş mero ev xertûm divê ne bi yani her demakê dima sîma divê mero xertûmê bixeyirîne. Ne tenê xertûm yanî ew şerarê wê ew şerarê qenî. Gelek jê beyaz ji ber tên. Yanî gelek jê bi zor yanî beyazin em birxwe tînin heya ku em dizebitîn. Baş e. Beriya demekê bû li xwaringehekê li met'emakê teqînek çêbûbû. Qenî neteqiyabû. 15 hebirî birîndar bûbûn. Yanî wê yekê xeteriyek çawa di nav bajêr çêkir? Xwedê em wilo niza yanî bi ser gazê divê hay meroj meroj gazê hebe. Gaz ala tul xeter e. Ha divê mero bigir, divê çavê mero ê met'ema xaseten germ dibin. Yanî zêde germ dibin cibarî. Divê hay wan ji germbûna wê hebe. Di nava avê de bi nava ava cemidî de bi tehdel wanê. Erê. Ji xêrî germbûnê jî yanî amilê ku tê dişixulin, kesên ku li dora met'emê kom dibin, tên xwarinê dikirin, derdora wê kom dibin jî. Gerek qenînê wan mezbût bin. Erê divê qenîne mezbût û ne mezbût bê ala tûl ev tiştê bibe. Divê lê miqate bin, biraqibînin yanî heqî muraqebe ser heb yanî. Li xertûmê xwe fehs bikin tenefus li cana ber birxêr tê. Divê hay waş vî tiştê hebe. Wa ala tûl metame agirê şegal e. Te nizan kîja lehzê dîsa wilo bibe. Ha divê hay wana ji waro. Li metamê jî û li malê jî. Li malê yanî ne wek metama li malê ne gelekî ro bes. Li malê jî xeterî heye. Yarê xeterî heye bes ne bi ecêba metamê gelek tê de ne alem tê de ne. Ha li malê jî divê hay mero jî hebe. Baş e. Banga te ji memelê re çi ku van qeyna bizabitîne? Wa wa şerarê wa bixeyirînin. Şerarê nehideynin ku hela tol em dirin û têne bi dibedilînin. Ez dibê ev şerar beyeze û ev şerar beyeze. Em dixwazin şerarê wa bixeyirînin. Xelk dibêjin qenîne jî kevn bûne. Qenîne jî werin guhertin. Qenîne giş kevn in ev kevn in ev 100 salê wa. Yani giş giş kestîne ne xwarinê ne hewlo. Yani ev kitab qenînê rast nasekine. Illa tahac. Saeta te xweş be. Ser serê me. Awe jî xweş be. Serçavê be. Çawa yî? Sax be. Ez bikim te nas bikin? Abdurrahman. Ji ku derê? Ji Hilêliyê me. Ser serê min. Baş e. Em werin behsa mijara xwe bikin. Mijara me qenîne ne, qenînê gazê. Beriya demekê bû qenîna gazê di metamekê teqiya ew qêse kes birîndar bûn. Kesên ku metamê jî dişixulîn û ji derve jî ê ku hatibûn xwarinê ji xwe bikirin. Baş e dema hûn qenînakê dikirin hûn hûn lê dinerin rewşa wê çawa ye, gaz ji ber tê ji ber nayê tesrîb dike. Xwedê gaz gelek tesrîb jê tê, vala tê, gelek yanî gelek xerabûne, hinek ji binî teqin, hinek hene yanî wa hinek cem malê hene yanî ez tînim malê ez dibê ka vegerî jî dibê na em rast em dibedilîne yanî bayîz didin alemê yanî ala got her bibe dikanê tu vegerîne wê bê wela şêm jê tune ma şêm jê bayîz ma em ê çi war bêjin. Beriya hûn bikirin, hûn naceribînin, hûn li wê dekê naceribînin. Mişkile eserê hewlo didin ber hewlo. Yanî ne yek ku di dosê tên tê dibedilîn û rasen dirin. Yanî qenîna ma me çilo bikin yanî. Û tanî şî jê derdixin. Çi jê derdixîne? Qeyna gaz valay valay. Yanî usula cê go bê mixelef caz bê. Go mixelef caz bi nikar tişta bikin. Yanî kaş xwe re ew şirketa a Hilêliyê tine. Yanî er Hilêliyê sual bik. Yanî bê qeynayî vala ne. Çima qeynayî vala ne? Em ziricem hinka. Sarkom a binî nê vekirî, qenînî tije ne. Em dirin jor dibê valayî. Nizam dibê jê tê hevalekî me wa qenîna ji bindî a qul dabûnê. Ka feqîro çi bike? Yani dibê ma ma çi war bikim? Dibê hûn ji wilo ji mer tîne, ji xêrî te ji mer tîne em ji wilo din wa. Yani çara wê divê vê bikin yani. Tu bûyerê wilo bi te çê nebûne, bi te qenîna anîne û ji ber çûne yan jî xaz ji ber çûyî? Ê berê qenîna anî min çûyê ez çûm ku vegerim gotine min çû a bayîz anî Allah wekîlek çê neba jî. Yani heta min navçîm sabûn kir heta çêbû. Bi gama bera Xwedê biqedîn lo. Ma me çi bêje? Baş ev xeterîkê ji bo we çê nake xeterîkê. Çilo çê nabe yaxê ma çilo çê ma ev ala me em tame go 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 zanîba zanîba wilo ba tade lê xwe dikir feqîro nizane. Îja em dixwazin yanî ev şebabê me ê go wilo digerin bera xweşik fehs bikin her cê go xazê digerînin bera ji war bê çima xazê vala ne çima wilo ne wilo ne. Ev çîka me wilo yanî. Di nerîna te de dema ku qenîne were gerek mixelef be. Mixelef caz yanî wexta mixelef caz nikar bidizin. Wexta mixelef caz bînin caz bide alemê û alem jî baş bin kêfa alemê be. Te fêm kir wexta got tomîne be kombînê me her ser wa çima xazê we vala ne. Ev baş e wexta ku wilo be alem be alem mirtah be. Bilakis be wa saeta wa xweş wa tewmîne ye hemû tişte ye. Û sax. Baş e. Ez dixwazim pirseke din jî ji te bikim. Niha ji bo qenîna baştir bibin, wed'ê baştir bibe, ew metirsiya li ser qenîna nemîne. Baş e, te te got gerek werin texlîfkirin. Baş e, ne ne got divê reqabet jî li ser wan hebe. Eywa. Na wext bera gaz. Ma ne te digot te digot qenînê gazê kêm ji me re tên. Baş e, baş e. Ne divê reqabetek ser wan hebe. Hem ji aliyê kêmbûnê jî de hem ji aliyê kualîteya qenînê jî. Qenîne bi xwe jî gerek baş be. Erê qenîne baş be, xweşik caz be, divê wir cê gotîne ku wexta ku bayîz be bêxeya vê qenîne vegerînin. Yekê din tê çûna wê. Gerek her qenînek bin tecrübe tecrübe. Eywa. Eywa. Û ev ev şexîl ma şexîl ereb ma ereb xistin ser wa de û em adavê sehra. Ama wilo davê keymonê. Ma wilo çê dibe? E, û qenîne û qenînê wa baş bi girtî bî, wê alim ji war daa bikin yexî. Wê saeta wa xweş wa qenînê wa xilavkirîn, cazin. Yani alem kêfa alemê tê lo. Gelek spas. Serçavê min, saeta wa xweş. Merhaba ji te re. Çawa alo selam. Çawa yî baş î? Sax bî çawan î? Gelek spas dikim. Dest pê kem te nas bikin? Navê min Dilsoz e. Ez ji Qamişlo min li vê derê me. Melûmê şawarma yî? Erê wala. Bisekî behsa karê xwe ji me re bike. Melûm tu ya şawarma çawa ye? Xweş e? Xwedê baş e. Erê wala. Bes yanî piçek zehmetiyê wê nahene. Divê mero piçekî pê re deqîq be. Şawarma ne wek hemû kara ye. Hemû tiştî divê mero deqîq be. Ferûca re, bi her tiştî re erê wala. Qenînê menî xazê re ew pirsa herî mezin e. Ji xwe mijara menî sereke qenînê xazê ne. Baş e, qenînê xazê hûn çawa dibînin? Gelek jê gazina dikin. Dibêjin xirabûyî ne, tesrîb heye. Berê wala rast e. Pir gazinî hene wala. Qenînê menî xazê bi rastî gelekî cara serê wana ke hewa distîne. Yanî mişkile pir mişkile ye erê wala. Yekî piçekî ne deqîq be Hayî wî jê tune be yanî piçek tenfîs hebe û xeterî gelekî ser xelkê heye. Îro ro xeterî ser jiyana we heye. Erê wala. Baş e. Beriya fetrakê bû ew teqînek di met'emekê de çêbûbû, gelek birîndar bûbûn. Baş e ew yek çima tirs li cem we çêkir? Çi xeterî ser jiyana we çêkir? Wala xeterî ser me tune bû bes ew bi xwe ew xeterî ser wa hebû. Yanî bi rastî dikane wana kê tehde li wa hat hemû tiştê wana. Yanî dema ku we ew bihîst hûn çi fikirîn ji bo qenînê xwe? Me hezara xwe pirtir kir bi rastî. Erê wele. Yanî gelekî xeter. Tiştê wilo hayê me rojê tine me roj xwar dişixule nifşkê de tiştekî wir re çêbibe pir zehmet e. Ne. Îro roj tu melimekî şawarma yî. 24 saetan karê te li vê derê ye meselen. Karê te girêdayî bi qenînê ve, qenîna xazê ve. Baş e ji bo ku silametiya te, ji bo silametiya xwaringehên din, met'emên din banga te ji aliyên pêwendîdar çî ku piçekî baş bikin? Xwedê ez dibêjim Hema piçikî agadarî vê gazê bin. Serkê xaza yanî pir qeyne mer tên yanî ne mesela qeynakê do pir qeyne tên serê wanakê tê hewlo piçekî veke tê bibîne xaz ji ber diçe. Yanî ew piçekî gok dikan biçûçik bi hayê wîna ji wê tesrîba xazê tune bi mişkile ye. Mişkile ye ji bo. Ev yek wê çi bike ji bo metamê? Yanî gok agir bistîne yan li grîlê bî yan li şewayê bî pir mişkile ye. Agir stand çû agahdar tune bi mişkile ye wala. Saet xweş gelek spas. Çavê me zor be xêr be. Merhaba şere. Hele se çavê me. Çawayî başê. Xwedê baş sağ ol Rabbî. Dest bikin te nas bikin. Ez Orhan im ji Qamişlo. Çi karî dikin? Xwedê em vê de ez muhasib im jî û him ez difiroşim jî. Hûn teybûneyê bi helwiyata wan difiroşin? Muşebekin ewamê ye û helwiyat bi şekil am yanî kinafê û ribatin ev tişt karê me ye. Karê we çawa ye baş? Xwedê baş e. Çikî kê wilo hereket sivik bûyî jî bes ino elhamdulillah. Karê we piraniya xwe hûn qeynîya gazê îstemal dikin? Erê taban em qeynîya gazê îstemal dikin yanî cem li vê de em hundir diş yanî aliyê mşebek wana em ser gazê îstemal dikin. Ji xêrî helwiyatê dijî em ser gazê îstemal dikin. Ev yanî karê me. Baş e. Qeynînê gazê hûn çawa ne? Dema ku hûn tînin kualîteya wan baş e, new'iya wan baş e yan jî tesrîbat ber gazê re hene, gaz ji ber qenînê de re? Hese bi rastî yanî ji ter va qenînê gazê wana yanî nisbe ez nebê yanî teqrîben 75 bilmîyê diheribîne. Yanî ana beriya fetrakê ev metama kêleka me li vê de bi war teqiyabû ji aliyê semam wana, semama gazê yanî exlebiye vana giş ê kevn in. Yanî em hêvî dikin ji muesesatê me, ji ê aliyê ku ser vî tiştî sekine, em dixwazin ser vana jî bisekinin. Îro însan yanî can e. Yanî îro cayê însanekî em hêvî dikin ku ser vê tiştî bisekinin. Ne nû bitanişînin ya em bêjin. Ew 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 met'ama ku qeynetê teqiya cîranê we ye? Kêleka me vay 34 mehelle vê met'ama li vê dê. Ji me re behsa wê bûyerê bik. Çawa çêbû, çilo çêbû? Dema ku piştî qenîne teqiya we çi dît? Mane bi rastî ez li vê de bûm hema nifşkê dim dî dengê gurmînîk hat. Em derketin min dît ew ew yanî sê çar heb jî derketin ê go agir bi wa ve bûn ê go laşê wana çekê wana bi wa şewitî bû. Yanî me bi çavê xwe dît. Yanî Xwedê Teala ji wana şifayet bike bi rastî mezerek nexweş bû. Yanî xasten em di vê di mentiqa nê de Em dixwazin ser vî tiştî bisekin xasten aliyê qenê xazê wana heta aliyê malê wana jî em carna dibînin em dibin komîna mesela diheribînin dibê îşê me jê tune î îro îşê we jê tune em nexwe dixwazin bera me difecire. Yani em dixwazin hêvî bikin ku ser vî tiştî bisekinin û siyanekê ji va qenîna xazê kamil çêkin. Baş e, ev xerabûyîna qenîna çi xeteriyê çêdike hem li malê hem li mehela hem li dikana li met'ama? Taban xetiyar heye yani îro ev qenînê xazê ê kevin in xasten hinek hene new'iyê tirkî hene jî. Erê new'iyê tirkî jî hene ew jî muderr in. Qenê xazê nin ew qenê ê tirkî nin. Hinek hene evê menê ê kevin in. Berê ya demekê got guniya ya me Cemal Abdulnasir belkî ev qenîna xazê. Erê rastî em dixwazin em rastî bêjin yani. Em dixwazin em hêvî dikin ku ser va tişta bisekinin û em bajarê xwe xweş bikin. Banga te niha ji aliyê pêwendîdar çi got? Niha em peyama te jî bigihînin wan ku ev qenînana xeterî li ser jiyana însan çêdike, mirov çêdike hem di xwendirê xwaringeha hem li malê. Banga we ji war çi ku êdî ji destpêkê re di ber şevar derbas bikin wan qenîna çek saz bikin? Hele bi rastî viya me ino ji aliyê ê karê ku ser dike ser va qenînê xazê wana ê ku dadigire wana jî ino piçikekî li wan binerin, qenînê xazê binerin, siyanetê bikin. Ê ku teban be weke bêjin teref wana deyne terefkî yanî em hêdî dikin ku îro heyata me giş mişterik in. Ê ku dadigire jî mane heyata wîna jî mişterik in. Duwê qenîna xazê jî deyî. Yani sibê qenîna xazê her bi jêr malê re wê mesela simehalla tişt pêr çê bibe. Yanî em giş yek in îro. Yanî îro ku tu karekî xweşik tu neke em bi rastî bêjin bera ji karê xwe derkeve yek din teke şûna te di yanî insan munasib fî mekan munasib. Em hêvî dikin ev tişt in. Spas bo te. Ser çavê me ye hele. Çavê me ehlen wesehlen. Çaway başê? Walla çavê rehmet bê bavê te. Dest bikin te nas bikin. Navê me Emer Muhammed Emer e. Çi karî dike? Xwedê va tizbiyat firoşim. Aha. Karê wan çawa ye? Karê wan xwedê baş li hala yani hêdî hêdî. Yê ku meraqê wan jêr hene? Yê meraqê hebe bikirê meraq nebê nakerê yani wan. Baş e, di nava vê xeleka xwe ya bernameyê Dorbîn de malê dikişînin li ser topên xazê, qenînên xazê. Gelek qenîne hene, xaz ji ber wan tê, diheribînin, tesrîb heye. Hûn çawa dibînin wek welat? Berê sê çar roja me aniye, Xwedê wekîlê te bi me aniye, min çûye di birxî jî kirîne û yanî yekê wa dijdînin. Ew jî nebû, xerab bû û nîvê xaza me ew heriband hemû çû wilo. Yanî xaz sê ribê xazê devê wana wilo dibê. Li wir îhtîmamê pê nakin. Wextê yekî di dagirê şidandinê de îhtîmamê pê nakin. Cevna sûcê amilê ku di şixulê ye. Yanî wextê bişixulê paqij bişixulê wê şixulê jî paqij bê. Wextê neşixulê paqij şixulî ji xwe ne paqij e. Xazê tê sê ribê xazê wana diheribînin. Devê wan xirabe ye. Bêjin walla xeyo te herê ji war bêjin bê axê wa te ne cem min bir yan mala bû mam çilo bikin. Ji ev mesela wana wilo ye hevalê delal. Ji weket bê intîmam li ser we ye tiştê wilo gewin va tişta binezimîn li ser alemê bêrin ku alem û tanê jî xaz biha ye yanî xaz cem ji welatê me ye û xaz cem me biha ye. Ma ma ew qenîne ne Ne metirsî, ne xeter e ku mirov here bi roxaş bo wê bikire ji bo mirov wê bişidîne. Gerek yanî qenîne. Mecbûrî anê xaza te here hemû. Wextê gane te birxîk nekirê wê xaza te here. Tu nikarî bê tê bê ji wan ê bêna. Divê şixulê te nebe te herê bi qenînê bê vegerînî. Gerek ew întîmamê pê bikin. Qenînê ku ne çê nebû ne zebitî gerek nedagirin. Yani bila bavê jî nedagirin wê. Bibin bisenayînin tiştekî jê bikin. Mana ew tê senaandin ew jî. Erê hena. Ca ihtimam li ser yê ku didagirê, yê ku dişixulê ser. Amirê ku li ser sekiniye ew divê binazimînê. Muraqebe lazim e. Muraqebe xwe mura. Ma gana muraqebe ser dikana nebê. Her kesek pêva xwe difiroşê. Yani çi tişta heyî eno heriyet jê re hebe xelk bernaxê. Tana were cem min genava munazama nebe ez ê bidim te bêjim 20 hezar e bên 50 hezar. Yani wilo. Ê xeyr inşallah û saeta we xweş. Gelek spas dikim. Ev cîranê we bû gavakê ku met'ame pê teqiya bû, qenîne pê teqiya bû. Li nêzîkî vê derkê bû. Baş dema ku teqiya we hûn çi fikirîn? Yanî ma xeterî cem we jî çê nebû? Sanek yanî tu werê bi xîlala saen sewanîkê 10 15 20 insana bidê kuştin. Xatirê qenîne gaz gi in û tehrîba wê na. Yani ew tehrîba wê na mesela çamaq anan metbexa xwe pêxê çamaq pêxê wê agir avê jî rasa metbexê. Ji geriv divê entîma jî li malê jî hebê ser yê ku deynê û divê li wir jî entîma ser hebê. Divê muraqebe ji dan dîbê, muraqeba ma. Hemû tişta re ne eno ji gazê tenê re jî. Ji gazê re, ji mazotê re, ji gazê re, ji benzînê re, ji hemû tiştî re. Hemî dibin xeterî ser jiyana însanan. Ana hemû xeter in a. Ana bedêla gazê difirojne me benzînê difirojne me em dixin vapora de. Ha ew xeterî herî mezin we. Erê ji ka ana mamê xelk mecbûr ana. Mesela yekî jê nayê qenîne gaz bikire bi 120 hezara mesela. Her benzînê bera gazê de. Ew berayê de ev pê de fecirê. Bi hezara ew hatine kuştin û wê wê. Ev zahîre zêde bi di demê fetrakê de. Mazo benzîn çi gaza benzîn e. Wê piçek mazo dixine nav de wê bidin te herê berdê de kon germ bû zêde trampa dikir got terk fecirî. Erê wallah ya birayê delal. Saeta we xweş. Gelek spas dikim. Banga te dawî di banga te ji war çî daxwaz. Ez gelek silav li wa dikim û em hûn tîma li ser şixulê wa bî. Gelek spas dikim. Saet xweş. Merhaba ştere. Ehlen وسهلا ser selam ser çavan kir. Çawa başî? Sabi Ehmed dê bavê te û ser selam ser çavan hatin. Spas dikim. Dest pê kem te nas bikin. Navê min Riyad Zazo ya sûka Tirkî me Qamişlo me. Di nava bernameyê xwe de em balê dikişînin li ser qenînên xirabûyî yê xazê bi taybet. Yê ku diheribînin, yê ku diseribin, yê ku kalîteya wan ne baş e. Hinek ji wan dibêjin qenîne sivik in, hinek dibêjin buha ne. Baş em ê balê bikişînin destpêkê li ser xirabûyîna van qenînan, kevinbûna van qenînan. Wek ku dît beriya demekê bû qenîne metamekê de teqiya gelek ji wan birîndar bûn. Yanî baş e hûn xeteriya van qenîna çawa dibînin? Xwedê qelîna taban ev qelîne bi şekil am zû dihatina. Ji kevin de nayê bîra me ev qelîne kabê emirê wa çiqas em nizanin. Tiştê weke qelîna divê siyanê dewriyê siyanê kam ji ware hebe. Ev qelîne nû bibin. Yani em nabêjin ber hemû ka werin xeyran bes. Ew meyzên şirket heye. Ya kevin bê, payîz bê, rajî de bavêj ew ê hesnê bi nêşkestiya divê werin bedlandin. Qeyne wextê ku şirketê werê divê bûyê weznê werê wezandin. Ên û ne xwediyê dikana bibin, mutemed bibin, ji gazê piçûk jêr dagirin, dûre bibin. Ya dî ev qeyna te çê cihê wê satko be meselen. Tê bê ji te re bû qeyne bedlêna te yî ku raştiyê de anî avê te ji te re. Ev qeyna payîz bê çi bê divê Eşêm jê nîna. Fî hal însan li wir lê ne meyzan. Qeyne anî malê. Meyzan ku saetay lê nerikûbî, bi ezaqê jî nerikûbî, tê bê jê re wê bê te ne ne cem ne ku naxwivî ev qeyne ji ku dê aniya. Ma memelay mal nîna. Ti memele dî cem e vê di rojava de nîn. Ew memela xazê ew qeyne ji wir hatiya. Yani tê tişkî bi hevdû nîna û dû re bihana. Yani were ez xwediyê va cilama ez vî bedlî ez biha bidime mala xwe. Na bil'eks gerek ez li yem qate bim. Yani gerek ev qeyna sedekê daxê. Û yek bêje yaxê dê 10 dolara. Yani ev bû 10 dolar 115 hezar dike îro. 120 hezar dike. Ne ser ê dolemend meşa, ser elema feqîr meşa. Şexîlek bê cem dikanê bê roja îna bera 40 hezar bê. Me'ana divê çar roja bişuxulê heta heqê qeynekî bişuxulê. Ne ne ser wî jî, ser keza eşxas. Hêviya me heya pêşî ku emana va qeyna çêbibê. Yani geleka gotin gerek dema ku werin serê wan teqlîfkirî bin, cahiz bin. Ev nayê kirin yani. Ne wextê ku em nabê risaska û em nabê xeyo wek kevçûk heye wek lastîk heye lê dixin in xeyo ev qeyna nevebûwa. Nevebûwa. A bes ev qeyna ê kevin divê werine bedlandin. Divê werine bedlandin, divê sera wa kêm bibê. Divê ser kêm bê nû zêdeyê geleka. Ne ser xwe belkî xwe karim qeyne bi 150 hezar jî bib. Belkî cîranê karibê, belkî karibê qeyne bi 200 hezar belkî zema karibim bi 200 dagirim. Bes kana kana dagirim. Welakin divê serek ji qeyne dabê muwahhed û jê kêm nebê. Were xew bere muhtemel zêde bibin. Bere muhtemel zêde bibin. Yani bere anem nebê melaqa gazê nexwe. Wekû cem me ya. A hêviya me ev heye û inşallah em vî tişt dixwazin ku bikê serî û saeta we xweş. Tişt xweş be. Bi ehla sara ser serê. Merhaba ji te re. Elo Salih, ser Çawa yî? Başin sax bim çawan. Gelek spas dikim. Dest bikin te nas bikin. Navê em Ela ye, Elî Çilê, sûka Tirkiyê me. Baş e. Em di nava vê bernameyê xwe de balê dikişînin li ser xirabûyîna qenînê xazê. Di vê fetera dawî de gelek xelk gaz najê dikin. Tesrîpata xazê çêdibin. Xaz ji ber qenînê diçe. Wek me dît wê rojê bû teqîn çêbû di metamê de. Hûn xeteriya van qenîna çawa dibînin? Wekî welatî di malê de hem li dikanan hem li xwaringehan. Xwedê bi nisbê ji qenînê re ma tu bi xwe zanê yanî qenîne yanî tiştek ê herî zor di hundirê malê de yê. Qenîne yanî wek dibêje qumbelakî mewqût e di hundirê malê de yê. Wexta ku tehrîb hebe cibarî wî tevcîr çêdibe, çîk çêdibe. Wek mesela roja a metamê ma va hûn dibînin bê çend heb birîndar bûne û çend heb çîk kirine. Bi nisbê ji wanakê re yanî evanakê ji ê satkopê tê xwestin in û Carê wana ke miayene bikin, çîk bikin, rabin serkê wana. Ana di eyamê em ê bêjin, ana min nexweş e, me ji nû re qala rejîmê bikin bes em ê biştexilin. Di eyamê rejîmê de her sal bi şekil dewrî qenîne wana ke fehs dikirin, qenînê ê ku serkê wana ke mirî bûn, serkê wana ke davêtin, dibedilandin. Bi teb'a qenîne kamil jêr navê tebdîl, bes tiştê ku jêr divê jê tebdîl. Ew serkê wanakê tenê ne. Teyî tew serkê wanakê tehrîb tê de heye. Ê wanakê ana bi nisbê jê me ê ku nihaka ser sat ku bisekinin yanî bes zanin waxê xazê dagirin û bifiroşin xelkê û perê xwe bistînin. Yana wekî dî nexema wayê ew xaz çilo dibe çawa dibe. Carna jê em nîne tînin malê serkê wanakê beyizînin. Yanî serkê wanakê tu siwar dike 10 roja bi te re namîne vala dibe. Ji ber çi delîl nû tehrîb tê de heye û çîk dike. Ji xeyrî gok vala dibe. Çi xeterî ser heyata we çêdike. Ma hûn nizanin di eyê deqê de. Ew qenîna beyzî biteqe mesela di malê de bi di dikanê de bi xeterîke çawa li ser heyata we çê dike? Ma bil esas wexta ku tehrîb tê hebe ewelen nexweşiyê çê dike ji ber gaz tu zanî gaz çi tesîra wê bêhna wê nake heye hema er bi nisbê jem ê doktora rêşter bêje heta digê merhela seretanata çê dike yanî tu bi xwe zanî û bi nisbê ji xetereya wê nî dî ya bo agir ku nêzîkî wê nake pê kete wê bifecirê ku fecirî mal û zarok gişûn. Yani gerek vê nake yani ser bisekinin yani ne şuxlê henekayê lo yani ana îro Xwedê neke di mala min de bê wele di mala te de bê wele di mala êdî de bê teqiya wê çi çê bê. Ma ne wê tevcîrik çê bê wek mesela a metamê wê ev zarok marok wa nake çik bikin. Ê me berin sibê ji mer yani gerek em xwe bikin yek û çik bikin qenînê nehbîne qenîna bedlîne qenîna yaxî hûn nikarin qenîna bedlîn serkê wa nake bedlîne. Ma dirûrîn va qenînê çik Cîranê me feqîr o, sê cara çûyê gaz bedilandî heta ku gazek paqij dîtî heta ku şixulî. Wek êdî dihat siwar dikir, hîn siwar nedikir, bêhn ber derdiket û çîk dikir. Ê ka va neke wênî. Yanî got hayê te jê tune bê çû av av. Ma carna jê bibim ku tu ne li malê yê. Zaroka pîreka wek dibê siwar kirin, zaroka siwar kirin. Xeteriyê çêdikin. Ew ji vî tiştî fêm nakin. Ana bi nês bêj muhterem elimînî ser em zanin ku tehrîb heye em ê bifasilîn em ê yeka dî siwar kin. Bes ê wana wê siwar kin û bişixulînin. Agir giyayê ka wê çawa çêbê. Ca gerek yanî piçkî ser birekizîn. Banga we ji rêveberiyê çi ye? Em bigihînin wiha dengê we. Xwedê banga me, banga me ji rêveberiyê re va qenîna bedlîne û serkê wan nake ê ku serkê wan xerabe bê serkê wan nake bedlîne. Ev banga me ji wan nake yê ji bo xatirê milet ji wan dia bike ne ji bo çikî. Saet xweş gelek. Çavê me, elo sale, ser çavê me, elo. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev gerra me di nava bajarê Qamişloyê de bû. Me nerînên xelkê derbarê metirsiya wan ji topên gazê. Bi rastî jî xelk heta radeyekê pir mezin êdî tirsa wan ji topên gazê çêbûne. Ji ber ku ew topên gazê ne bi awayekî rêk û pêk tên bajêr û radestî xelkên vê deverê tên kirin. Xelk dibêjin ku êdî gaz ji ber wê topê tê metirsiyê çêdike. Herî dawî jî wekî ku me dabû xuyakirin ew topên gazê di nava xwaringeheke ji bajarê Qamişloyê de teqiyabû, gelek xelk birîndar bûbûn. Metirsiyek li cem xelkê bajarê Qamişlo bi taybet ji vê diyardeyê çêbûye. Bang li aliyên berpirs dikin ku êdî bi awayekî bi rêk û pêk topên gazê baştir bikin û radestî xelkê bikin. Her wiha metirsiya xwe tînin ziman û wê yekê dibêjin ku Êdî ev pirsgirêk bûye diyardeyeke pir mezin di nava bajêr de û gerek di zûtirîn dem de were çareserkirin. Temaşevanên me, me xwest em nerîna aliyê pêwendîdar jî bigirin, bi taybetî kargeha ku çeksazkirina van topan dike, lê kargehê tu encam an jî tu bersivek rasterast ji me re pêşkêş nekir. Temaşevanên min li vê derê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê. Heta xelekekê din bimînin şad û bixtewar.